Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê têja xoştivî ez Doktor Fersed Mer'î me em berdewamîn ser pêşkêşkirina bernameyê me Kurd û İslam. Di vê xelekê de em dê behsî Mewlana Edrîsê Bedlîsî keyn û rolê wî mezin di şerê Osmanî û Sefewiya de û damezrandina mêrgehê Kurda piştî peymana wî li gel Sultan Selîmî. Mewlana Edrîsê Bedlîsî ev e tu şey bêjî sekreterê Yaqub bin Ozon bû mezinê qebîla Aqwînlo bû û li wî şol kirî sekreterê dewletê bû. Piştî wî wextê Bayezîd Xan bûye sultan yê çûye nik û yê bûye kitêbeka li wê bû çêkirî gotê 8 bi 8. 8 bi 8 ya bû çêkirî gel Sultan Bayezîdî babê Sultan Selîmî. Piştî wê gavê yê bûye tewqiî li nik yanî ew tewqiet kirin mord kirin li nik Şah İsmail Safewî. Şah İsmail Safewî gel insaneke mezinê Şia bû ewî Şietî li Îranê ya çespandî sala 1501. Edrîs el-Bedlîsî li gel wî şol kir rojekê Edrîs dibêjit behsî Şia kir got mezheb mezhebê Şia mezheb neheq yani mezheb ne li ser heqiyê ye. Êkî raportek teqiyek sernivisî gote Şah İsmaîlî gotê Edrîsê Bedlîsî çawa ye got insanekê muhterem e û nêzîkî min e û tabiî min e memûr e lik min. Gotê ev tişteyê gotî gotê gazikî wextê gazikî dê gotê Edrîs el-Bedlîsî te ev af negotiye te gotî mezhebê Şia mezheb neheq gotê min ne ma negotiye min ê gotî mezhebo neheq axiftin lik da îna navî kire Mewlana. Mewlana Edrîsê Bedlîsî insanekê eqil mezin bû yê kem bêjin mefhûmê vê gavê insanekê stratejî bû. Wextê boye dê bite şer û hevrikî çêbû navbeyna her du dewleta dewleta Osmanî ya Sunnî û dewleta Sefewî ya Şiî sal 1514 ku dibite şer û hevrikî çêbû navbeyna wa da û Sultan Selîmî gele Şia Anazolê rexê Kurdistanê Anazola Rojava Anazola Rojhelat yani şerqê Anazolê kuştin 30 hezarek dîf afnê jêdera û Şah İsmail Sefewî tehnî ewî nekir ku wextê ew bûye sultan sala 1512 îna rabû leşkerekê mezin kom kir û berf rexê Sefewiye ve hat. Mewlana Edrîs el-Bedlîsî sehkirê vî şerî da zanî ku dê Sultan Selîm serkevit. Tu şey bêjî wî wextî leşkerê dewleta Osmanî hêztirîn leşker bû yani qewîtirîn leşker bû ser astê dinyayê xirî wî wextî. Dewleta Osmanî quweta yekê bû wextî dinyayê da. Gotî hekî em Kurd biçîne li gel vê bûme baştir e bo mesleheta me ya dîr yani ya mesleheta stratejî. Muhim rabû hate li gel. Wextê hatiye li gel û ewî diviya zeîmet Kurda, mazinet Kurda, mazinet eşîreta, mazinet qebîla, mazinet federasyonet Kurdî qane ket ku em li gel Sultan Selîmî bin belkî tiştekî bidete me. Sultan Selîm wextê Stenbolê gehişte Kîmax ewî gelek ev mîr qane kirin. Sultan Selîm gehişte mintaqa Wanê û hate Çaldîran. Çaldîran li wê rêke tu şiwanê borî nêzîkî hudîdê vê gavê navbeyna her du Kurdistana, Kurdistana Bakur û Kurdistana Rojhelat, navbeyna bajêrê Tebrîz û bajêrê Wanê li mintaqekê dibêjinê Çaldîran. Çaldîran 23 heyva 8514 şerekê mezin çêdibit bit navbeyna her du dewleta. Du sê roj ew şer kêşit, tu wî şerî da dewleta Osmanî ser ket. Û şah birîndar bû û revî û jinê xwe hêlan. Sultan Selîmî jinê şahî bi xwe neîna negot ev carî ne. Teslîmî hinde serketê xwe kirin û beref Tebrîzê veçû Tebrîz stand û Mewlana Edrîsî li gel û serketê Kurda hemî ev mîrê Kurda jî li gel. Wextê Tebrîz standî dewleta Safewî ku esasê pîç ket tabî şahê revî û çûn. û serketê şahî hate kuştin hate kuştin êdî revî bi xwe revî. Bo heyva heşt bo heyva neh çekê dinya sar bû. Efserê wî gotê bi Xwedê medvet em zivrîne Stenbolê. Sultan Selîmî gotê babo muhîma me hêşta xilas nebûye. Da em va Safewiya pîç bikin ev gele xeterin ser me, ser dewleta Osmanî. Da ilacekê çareserî li bikin. Gotê ne wela em dê zivrîne ve. Zext lê kirin, fişareka mezin xiste ser Sultan Selîm zivrî ve. Piştî Sultan Selîm zivriye ve gotê te Stenbolê ewî peymanek li gel Mewlana Edrîs ittifaq kir. Bêjin 1515. Ev ittifaqa an peymane, peymana geleka lawa, geleka giring e. Boçî ewî li wê êkemîn xala wê ku ev mêrgehê Kurda an ev federasyonet Kurda newekê istiqlalê dayê yani newekê hukmê zatî an federaliyek dayê. Gotî hindî hukmê li xwe ken. Her mîrekê Kurda an mazinekê Kurda. Dê hukmê li xwe ket û dê kuruşte cihê wî. Hîndê bes zarîbê dene min salê carekê û dê navê min li ser ewê dê înin. Ser mînberê în melat Kurda wextê dua diken dua cum'ê dê ser mînberê dua bo min ken. Ev îtîfaq hindek dibêjin zîka hate hilweşandin, hindek jî dibêjin ev îtîfaqa ma ya Mewlana Edrîsî heta sala 1836ê ku Sultan Mehmûdê Thanî lexwe kir û îlana merkeziyetê kir. Bes çawa bit evî we kir ku Kurd nêzîkî 200-300 sala hukmê bi xwe bikin çunkî ceyşê Tirkî neşiya hukmî li Kurdistanê bike cihê tu asê bûn û şebekê gelekî zîrek û mêr bûn.